Bultena Kurdî ji Oriyet News êvar baş temaşevan nihêje û destpêke wek her car sernûçe. Li Til Temir pevçûn û kuştina 28 çeteyên DAIŞ'ê û li Til Hemîs bi hevkariya şervanên YPG û Pêşmerge şeş gund rêzgar dibin. Li Qamişlo şervanên YPG 16 gundan rêzgar dikin û li eniya Kobanî Kemîre ya Oriyet News rewşa şer dişopîne. Serkirdeyekî Kurd dibêje hikûmeta Tirkî destûr ji me xwestiye da ku derbasî Kobanî bû û toreya CNN ya Amerîkî nexşeya Kurdistanê dixe nav nexşeya welatên bihêz ên cîhanê. Çekdarên DAIŞ'ê navenda leşgeriya neçar li başûrî gundê Xibêş yê bajarokê Til Temir yê Rojavayê Kurdistanê teqand û çar leşgerên Kurd tê de şehîd kirin. Her wiha 28 cenazeyên DAIŞ'ê hatin destê YPG'ê. Çavkaniyekî ji bajarê Til Temirê ragihand ku ji duh êvarê û heta îro sibehê şer li başûr û başûrê rojavayê Til Temirê rawestiya. Li gorî heman çavkaniyê çekdarên DAIŞ'ê Navenda Leşgeriya Neçarî ya ku YPG li başûrê gundê Xibêş vekirî bû û xelkê gund perwerde dikir û beriya du rojan DAIŞ'ê destê xwe dabû ser teqandin. Derbarê ziyanên DAIŞ'ê de çavkanî wiha got, 28 cinazeyên DAIŞ'ê li gundê bakurê Xibêş ketine destên YPG. Rewangeha Mafê Mirovan ya Aşûrî jî di daxuyaniyeke de ragihand ku çarenivîsa çel malbatên gundê Til Şemîranê Yê ku DAIŞ'ê dest daniye ser heta niha ne diyar e. Li nêzî Mûsilê hêzên Pêşmerge û di operasyoneke hevbeş li gel YPG'ê şeş gund ji destên çeteyên DAIŞ'ê rêzgar kirin û niha ew navçe bi tevahî di bin kontrola Pêşmergeyan de ye. Li gorî malpera welatî serbazê hêzên Pêşmerge Cemal Mihemed diyar kir ku çeteyên DAIŞ'ê xwestin ji hêla Rojava ve êrîşî gundên Mûsilê bikin û li ser vê yekê hêzên YPG ji pêşmergeyan xwestin ku operasyoneke leşgerî di navbera YPG û pêşmerge ve li dar bixin. Ji hêla xwe ve Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Berezanî biryara YPG pesend kir û di encamê de şeş gund hatin rêzgarkirin. Şer û pevçûn li gundewarê Til Hemîsê ji berî duh va berdewam in û hêzên YPG ber bi pêş va diçin. Li aliyekî din va firokeyên hevgirtina navnetewî bi giranî bargehên DAIŞ'ê topbaran dikin û li gorî nûçegihanê me ku di encama vê yekê de hêzên YPG gelek gund rêzgar kirine. Operasyona rizgarkirina Til Hemîsê û gundewarê wê dest pê kir. Tîma Orient News karîbû xwe bigihîne nêzî eniya şer ya pêşî. Tevgera şervanên Yekîniyên Parastina Gel YPG pir çalak bû. Li gorî şervanan nêzî 20 gunda hatin rizgarkirin. Ev hemle heta niha serkeftî derbas bû. Nêzî 22 gunda ji çetê DAIŞ'ê hate paqijkirin. Nêzî 14 heta 15 çete hatine kuştin û cenazeyê hinek ji wana kete di sê hevala de. Û hinek cebelxane û û erebê wa ketine destê hevala. Dîmenên herî balkêş ku moralê şervana pir bilind bûn. Şervan dibêjin em venakişin ta bi destxistina serkeftinê û em xaka Rojava hemî paqij bikin. Ana em ku dora gundê Farsokê jî em sekinîne û gelek jî me gund rizgar kirine dora hevdeha 18 gunda me rizgar kiriye û em ê dest pê bikin heta bi dawî û em venagerin heta bi serkeftinê em safî nekin em venagerin. Şervanên Ereb jî di nav Yekîniyên Parastina Gel de hebûn û ew jî tekez kirin ku ji ana ta înkê wê karibin ku herêma Til Hemîsê bi tevahî paqij bikin. بإذن واحد أحد وين تلاقي هالعصابات راح نلاحقهم وحدة حماية الشعب إن شاء الله. Yekîniyên Parastina Gel li ser pişta DAIŞ'ê venakişe heta ku herêmê gişî paqij bike. Rastiya YPK'ê ev e, an em ê azad bijîn yan jî em ê şehîd bin di bin axê de. Hêjayê gotinê ku operasyona Yekîneyên Parastina Gel pêk ve diçe bi piştewaniya firokeyên şer yê Koalisyona Navnetewî ku armancê DAIŞ'ê li Til Hemîsê bombebaran dikin. Operasyona ya ku Yekîniyên Parastina Gel YPG dest pê kiriye ji bo rizgarkirina Til Hemîsê û gundewarê wê ser dirêjahiya du rojan berdewam e û ji hêla xwe ve jî firokeyên hevpeymana navdewletî derbên gelekî giran li derandorî bajarê Til Hemîsê dixin. Ji gundewarê Tel Hemîsê bo Orient News, Ekrem Salih. Fermandariya Giştî ya Encûmena Leşkerî ya Suryaniyan diyar kir ku êrîşên terorîstên DAIŞ'ê li dijî herêma Xabûrê ji ber serkeftina hêzên YPG li başûrê rojhilatî bajarê Qamişlo li dijî terorîstan pêk hatiye û bang li hemû welatiyên Suryanî kir ku bi gotegotên rastî an êne reşkirine neyên xapandin. Encûmena Leşkerî ya Suryaniyan li ser rûpela xwe ya Twitterê belav kiribû wiha hate gotin, Encûmena Leşkerî ya Suryaniyan û hêzên YPG di 22 Sibatê de li dijî terorîstên DAIŞ'ê li herêma Til Hemîsê operasyonek li dar xistin. Di encamê de bi dehan gundên heman herêmê ji terorîstên DAIŞ'ê hatin paqijkirin. Ji ber serkeftina şervanên azadiyê li herêma Til Hemîsê, terorîstên DAIŞ'ê di 23 Sibatê de êrîşî gundên herêma Xabûr û Til Temir kirin û di encamê de gundê Til Hirmz, Til Şemîran û Til Tewîl û hîn gundên din ên girêdayê bajarê Til Temirê desteser kirin. Di dawiya daxuyaniyê de Encûmena Leşgerî ya Suryaniyan bang li hemû gelê herêmê kir ku ji bo gotegotên bi armanca têkbirîna vîna gelê herêmê tenê kirine bawer nekin û got, Em bang li hemû gelê xwe dikin ku guh nedin gotegotên bi armanca têkbirîna vîna gelê me pêk tên. Di vê demê de pêwîstiya me heye ku em bi yek destî li dijî teroristên DAIŞ'ê û yên êrîşên wên hovane derkevin. Rewangeha Asûrî ya Mafê Mirovan ragihand ku di encama êrîşên çeteyên DAIŞ'ê bi ser gundên Goran de hejmara kesên sivîl jiyana xwe ji dest dane û navê wan ev in, Ji gundê Tilbaz, Mîlad Samî 19 salî, ji gundê Til Hemîraz, Şemaon Somo 60 salî û Îbrahîm Qatîna 70 salî. Endamê hêzên Sotoro, Julian Ose û Joseph Efê û kesekî din bi navê Marius. Her wiha deh kesên din di nav wan de jinek li gundê Til Hirmiz ase mane. Li gorî nişteciyên gundên Til Goran ku hejmarek ji kesên li ba çeteyên DAIŞ'ê dilgirtîne hatin serbestberdan. Yekîneyên Parastina Gel YPG ragihand ku şervanên wan şanzdeh gundên din li başûrê Qamişlo kontrol kirin û ber bi bajarokê Til Hemîsê ve pêş ve diçin. Li gorî daxuyaniya Navenda Ragihandina YPG şervanên wan duh şanzdeh gund li bakur û başûrî bajarokê Til Hemîsê ji destên çekdarên DAIŞ'ê derxistin û di encama wê operasyonê de kêmanî 60 çekdarên DAIŞ'ê hatine kuştin û gelek cinaze jî ketine destên YPG de. Her wiha du şervanên YPG jî şehîd bûne. YPG berî niha ragihandibû ku şervanên wan çel gund li derdora Qamişlo û Cezayê ji destên rêxistina DAIŞ'ê derxistine û 73 çekdarên wê rêxistinê jî kuştine. Di çarçoveya pêngava azadkirina herêma Kobanê de şeva din du gundên din û çend girên hatin rêzgarkirin û şanzdeh çete jî hatin kuştin. Piştî gundê Beyadiyê yê li rojavayê Kobanê duh ji aliyê YPG'ê ve hate rêzgarkirin, terorîstan xwestin ku dîsa êrîş bikin, lê li ser vê yekê şervanên YPG bersiv dan û pevçûn derketin. Li eniya başûr şervanên YPG duh piştî nîvro li gundê Kun Eftarê çalakiyek li dar xistin. Di encama çalakiyê de hate derengiya şevê dom kir de gundê Kun Eftar hate rêzgarkirin. Her wiha tirimbêleke terorîstan kete destên YPG'ê de. Li rojhilatê Kobanê jî di encama çalakiya YPG'ê de gundê Axbêş û girên li derdorê gundê Çelekiyê hate rêzgarkirin. Di encamê de şanzdeh çete hatin kuştin û cinazeyên wan ketin destên YPG'ê de. Şer û pevçûn hîn berdewam in li gundewarê Kobanê ji sê aliyan ve. Hêzên Burkan El Furat hewl didin ku çekdarên Dewleta Îslamî ji gundewarê Kobanê derxînin. Kemîreya Orient News serdana eniya pêş li rojhilatî başûr kir û rewşa şer û bevçûnan şopand. نحن بالجبهة الشرقية الجنوبية نبعد عن كوباني Em anha li berên şer ên rojhilatê başûr in, nêzîkî kargeha Lavarc a li Xirab Eşkê, dûr ji Kobaniyê 50 kîlometr. Armanc ji vê rizgarkirina Eyn Îsa û Girê Spî û gundewarên Reqayê bi giştî ji destê DAIŞ'ê. Dezgeha Lavarc ya Fransî ya ku sermiyanê wê bêhtirî 680 milyon dolar e, hatiye dorpêçkirin ji aliyê hêzên Burkan El Furat, lê ew hewl didin ku ziyan negihê ji bo di pêşerojê de bi kar bînin, lê roj bi roj ziyaneke mezin digihê çekdarên Dewleta Îslamî. عم نستعمل كل الأساليب من عمليات نوعية. Em gelek şêweyên cûr bi cûr di operasyonan de bi kar tînin. Geh em êrîş dikin û geh em li paş vedigerin. Têkçûnê DAIŞ'ê pir in. Me gelek çek û cebilxane bi dest xistine û gelek kuştiyên DAIŞ'ê di van rojê dawî de hene. Li vê eniyê ev bû bêhtirî 12 rojan tu pêşketinî li ber çav tune ye û çekên tên bi kar anîn ew çekên ji cûreyên sivik in lê dimîne vîna şervanan bihêztir e ji çekên giran yên Dewleta Îslamî. الدعم قليل الطيارة ما عم تغطي بشكل كامل على جميع مناطق. Sedema em li pêş nakevin alîkariyên leşgerî kêm in û firokeyên hevgirtina navdewletî lêdana xwe ne wek berê ye. Me lîwayê şoreşgerên Reqayê ziyanek mezin gihand DAIŞ ta ku 50 kîlometr ji Kobanê dûr ketin. Rêkberiya Sûriyê ti alîkarî negihandin me çekê me ji cem me ne an jî çekê ku ji çekdarên DAIŞ kontrol kirîne. Hêjayê gotinê ye ku şer û bevçûn hîn li rojavayî Kobanê berdewam in li gundê Te'lik, li eniya başûr, hêzên Kurdî û Birkan El Furat, gundê Ce'dê û Qibê xistin bin kontrola xwe, ji aliyê xwe ve çekdarên Îslamî gundê Girik li ser riya Heleb-Hesekê careke din kontrol kirin. Di heman demê de li rojhilatî Kobanê hêzên Pêşmerge gundê Cirin û Silîbiqiran topbaran dikin bi çekên giran. Welat Bekir. Orient News, Kobanî. Ji bo nûavakirina bajarê Kobanê Parlamentoya Kurdistanê kar li ser projeyê biryarekê dike. Biryara niha Kantona Kobanê daxwaza alîkariyan ji bo nûavakirina bajêr ji Başûrê Kurdistanê kiribû. Lê ji ber krîza darayî ya Herêma Kurdistanê heya niha bi rengekî fermî kar li ser vê yekê nehatiye kirin. Heya niha ev proje pêşkêşî Seroketiya Parlamentoya Kurdistanê nehatiye kirin lê kar li ser vê yekê tê kirin. Serokê Desteya Parastinê ya Kantona Kobanê Îsmet Şêx Hesen aşkere dike ku Tirkiye destûra wan xwestiye ji bo ku gora Silêman Şah ji bo demeke kurt li gundê Aşmê bimîne. Îsmet Şêx Hesen di hevpeyvîneke de li gel ajansa ANHA bal kişande ser pêvajoya veguhestina gora Silêman Şah ji Qereqozakê û dibêje, Berî pênc rojan çûn û hatin di navbera me û Tirkiyê de hebû û ji bo vê rêkeftinê Tirkiye destûr ji me xwestiye. Derbarî daxuyaniyên fermî yên rayedarên Tirkiyê de ku dibêjin wan destûr ji tu kesî nestandiye Îsmet Şêx Hesen wiha domand, Kes nikare derbasî Kobanê bibe bê ku destûrê ji rêveberiya herême bibe. Şêx Hesen tekez dike ku gora Silêman Şah ji bo demeke kurt li gundê Aşmê dimîne. Serokê Desteya Parastinê yê Kantona Kobanî bal kişande ser rola hêzên Pêşmerge, Artêşa Azad û Hevpeymana Navdewletî di kontrolkirina Kobanê û gundên derdorê wê de û dibêje, Bi rastî wan roleke baş di paqijkirina herêmê de lîstin. Hevserokê Şaredariya Mêrdînê Ehmed Turk li Kobanê ragihand ku operasyona veguhestina tirba Şah Silêman bi razîbûn û muhleta Kurdan bi rê ve çû û eger Kurd ne razî bana ew operasyon bi ser nediket. Duh Ehmed Turk seredana bajarê Kobanê kir û di daxuyaniyeke de berseva Serokkomarê Tirkî Recep Tayyip Erdogan da ku Erdogan gotibû di wê operasyonê de ti hevahengî bi Kurdan re nehate kirin. Turk wiha got, Operasyona veguhastina tirba Şah Silêman bi muhleta Kurdan bû û eger ne bi razîbûna Kurdan ba ew yek rastî nedigirt. Hevserokê Şaredariya Merdînê û rêvebirên kantonên Cezîrê û Efrînê li Kobanê. Bang li gelê Kurd û tevahiya cîhanê kirin ku di projeya ji nûavakirina Kobanê de beşdar bibin. Ehmed Turk û rêvebirên kantonên Cezîrê û Efrînê derkirina DAIŞ'ê ji bajarê Kobanê û gundên derdora wê li rêveberiya kantona Kobanê pîroz kirin. Her wiha piştgiriya xwe ji bo ji nûavakirina bajêr anîn ziman. Îbrahîm Bozan, serkirdeyê Partiya Demokrata Kurdistanê li Sûrî da diyar kirin ku armanc ji operasyona veguhastina gora Silêman Şah bi çekên giran wek nameyeke ji rejîma Sûrî re bû ku Tirkiye dikare derbasî zemîna Sûrî bibe. Bozan Ehmed ku diyar kir ku ji berjewendiyên PYD ye têkiliyên baş bi Tirkiyê re çêbikin ji ber ku pêwîstiya her du aliyan bi hev re heye û dê rola Tirkiyê di nûavakirina Kobanê de jî pir mezin be. Toreya CNN ya Amerîkî nexşeya welatên hevpeyman in ji bo rûbirûkirina rêxistina Dewleta Îslamî ya radîkal belav dike û navê Kurdistanê jî dixe rêza welatên hevpeymanan ku navê her yekî ji welatên mezin ên wek Amerîka, Berîtanya, Almanya û Fransa tê de ye, navê Kurdistanê jî li gel wan welatan amaje pê hatiye kirin. Di vê derbarê de çavdêrê siyasî û mamosteyê zanîste siyasî li Zanîngeha Silêmaniyê Rêbwar Kerîm Muhemed diyar kir ku niha Herêma Kurdistanê bûye beşek ji Hevpeymana Navdewletî û di Konferansa Miyûnîxê de ev yek bi aşkere derkete Pêşmerge wek leşgerên welatên bihêz û Kurdistan jî wek welatekî di wê Hevpeymana Navdewletî de jî hatine destnîşankirin. Belê temaşevanên hêja bo gengeşekirina vê mijarê û hîn mijarên din anha ji Almanya Doktor Mihemed Salih Cuma, şêwermendê Serokê Herêma Kurdistanê ji Berlînê li gel me ye. Doktor Mihemed tu bi xêr hatî vê bultenê gelo nêrîn û biryara Seroketiya Herêma Kurdistanê derbarî şer û pevçûnê li Til Temir diqewimin çi ye? Gelekî spas. Baweriya me ew e ku em Bi her awayekî ev şerê DAIŞ dike ji bona nemana Kurd. Bi her awayekî Herêma Kurdistan bi carekê bi pêşmergeyê xwe ve dê alîkariya Kurdê Rojava bide bikirin mîna li Kobanê ji ber Kobanê beşeke ji Kurdistan. Çawa li Şingalê şerê me tê kirin wiha li Kobanê jî, li Kerkûkê jî. DAIŞ dijminatiya Kurd bi şêweyekî ayînî, bi şêweyekî Be'sî dike. Em neçar in li ber man û nemana xwe bidin. Erkê pêşî û dawî li ser me ye ku em alîkariya bi her awayekî alîkariya Kurdistana Rojava bikin li gel hevalbendên xwe bi taybetî dewletên hevalbend ku 60 dewlet tê de beşdar in. Evaya erkekî mîjûyî û hê jî bêtir erkekî milî ye. Doktor Mihemed dixwazim tiştekî din ji te nas bikim, gelo gorî şopandina we helwesta seroketiya Herêma Kurdistanê çi ye derbarî şerê ku li Şengalê diqewime careke li herêmê wek Til Temir careke din diqewime li dijî kesên kêmnetew wek Aşûriyan û wek Êzidiyan? Evaya tevaya Cewhera bisilmantiyê, ayîna bisilmantiyê di pêşiya pêşî dide xuyanîkirin ku ewana dijî Êzîdiyan in, dijî her kesekî ne ku ne li bar in. Ême bi her awayekî vê tawanbar dikin û tevaya hêza xwe bi carekê ve terxan dikin ji bona ku em li ber wan bidin. Ji ber ku ew ji beşek in, pêkhatinek in ji pêkhatinê welatê me. Ew ne bes tenê dijî wan in, ew dijî hemû mirovan ne. Ne dijî bes tenê Kurdan e, dijî tevaya miletên vê dinyayê ne û evaya divê li vê de bê gotin bi tevaya gewhera ayîna erebî yî bi sulmantiyê ve tê de derkevtin di pêşiya zemanê xwe de. Ew ê gir li ger wan nebe divê serî wî bibirin. Çi Yezîdî be, çi Kurd be, çi çi heta dawî. Em bi hemû awayekî em li ber van didin û em jî em dizanin ku em ne ji bo xwe tenê dikin. Em li ber tevaya mirovaniyê dikin. Li her der û cî ev qismedariya ku ayîna erebî, DAIŞ'ên erebî bi ser kurda tînin, li ser ereba jî tînin, li ser suryaniya û aşûrî jî tînin, li ser mesihiya tînin, li ser teva tînin. Hîç cudabûnek nav van tune ye. Li ser sînorê Herêma Kurdistanê bi dirêjahî tevahî şer diqewime. Gelo hêzên pêşmerge? Heta kîjan radeyê karin piştgiriya Rojava bikin, çi li Kobanê, çi li Til Temir, çi li deverên din? Şerê me bes bo Herêma Kurdistanê 1050 kîlometre, li seranserî Kurdistanê 1500 kîlometre. Belê. Em miletê me bi carekê di şer de çi li Kurdistana Rojava yan jî li Kurdistana Jêrîn bi derbekê li ber man û nemana xwe dide û divê em li vir bêjin ku 60 dewlet, dewletên hevalbend yarmetiya me dikin. Ew firokeyên Amerîkî, Fransî, Îngilîzî, Kenedî heta dawî bi carekê roleke pir mezin dilîzin di lêdana DAIŞ'ên hovberên ayîna Ereb de. Em neçar in, hêç rêyeke me tune ye. Û tu pê zane ew teyarê wan didin gewretirîn teyare ne her teyarek buhayê wê 155 milyon dolar in di hîç welatê Rojhilata Navî de nedîtin. Em yarmetiya me bikin em in êgî dikarin bes û bi tenha bi xwe li ber vê hovberiya DAIŞ'ên Erebên ayîna Misilmantiya Ereb bikin. Sekî din nikare divê ev rastiyan bê gotin. Belê Doktor Mihemed berî demekê şandeyeke ji Parlamentoya Herêma Kurdistanê seredana Kobanê kir û niha jî tê çavrêkirin ku parlamento derbarî jinûavakirina bajarê Kobanê tiştekî pêşkêş bike. Gelo çi planê we hene wek Seroketiya Herêma Kurdistanê? Ez berî divê bête zanîn em di şer de ne û tu pê zanî dewleta Iraqê yî Şîî, Hevalbendê Îran mûçeyê pêşmerge dibirin, mûçeyên bûceya Kurdistanê dibirin. Ew naxwazin bi tu awayekî kemser kevin. Em di tengaviyeke aboriyê pir mezin di mîjûa xwe derbas dibin. Lê tiştê ji me tê em texemîn nakin. Lê divê em vê rastiyê ji hemû Kurdan bêjin. Îran û her wiha şîeyên wê, berdevkên wê bi carekê vê şerê me dikin. Naxwazin bi tu awayekî Kurd bi ser kevin û ew dixwazin ku DAIŞ'ên hin şîî ji bo rê çavê te ê sunî bi ser kevin. Belê Doktor Mihemed li dûrî şer û pevçûnan û derbarê îşên meydanî warekî siyasî de em vekin gelo çarenivîsa Kongreya Netewî ya Kurdî gihîşte kê derê? Ji ber şer û pevçûnan wê ew kongir were paşxistin? Ez belê. Ev kongrehan zemana wê di sala 1983 dest pê kiriye û ev tiştekî pir pîroz e û pir hewl dane hemû belam ev nayê kirin. Ji ber çi? Ji ber ku du bend in, bendek jê li gel Îranê ye, li gel Sûriyê, li gel Hizbullahê, li gel Nûrîl Malikî, benda din li gel Amerîkayê, dewletên hevalbend in, li gel NATOyê û ji bo xatirê çavê te li gel Îsraîl in, wî çawa ev her du bibin yek? Ev e dilkişandinekê, belam bi tu awayekî di warê siyasetê de ev e nikare cih bigire. Belê wê çavê wê cih bigire, gava bi armanca wan bi. Hevalbendên wan yek bin, ew dikarin gava ev hêzên han valî bin, ev ê dê valî bin, ev e ne bes e. Xewneke belê demeke windakirî ye û ti rengekî nayê kirin. Çi jî bê tê dixwazim bêjim gotina miletekî belê wek miletê me yekîtiya wî hev baş e belam seraserî mîjûyê tê. Yekîtiya miletekî wek me ne yekîtiya wî tê dîtin belê yekîtiya wî seraserî mîjû didîtin. Doktor Mihemed hinkî deng xerab e. Ez pirseke xwe din ji te bikim gelo têkiliyên Serokatiya Herêma Kurdistanê derbarî hêzên Kurdistanî wê çawa be? Çi li Rojava, çi li Bakur û çi li Rojava? Em ê li gel wan bidû bistînin bi hemû awayekî. Em amade ne li gel wan rûnên. Em amade ne ji wan re bidin xwendin ku ew nema pêwistiya wan bi Beşar yan jî bi Îranê yan jî bi Nûril Malikî ya Hizbullahê ye. Ji ber evana dijminê reha me ne. Seranserî min ji wê dê. Em dikarin rê ji wan re vekin ji bona Amerîka, ji bona dewletên Ewropî, ji bona NATO û ji bona hemû dewletên 60 dewletên hevalbend. Ku çi dixwazin bê qeyd û şert em ji wan re pêşkêş dikin ji bona bi ser kevin. Hevaltiya wan li gel van dewletê Îranê, Sûrî û Iraq û heta dawî bi ketina wan di encamê dawî de 100% tê debikirin. Ji ber vê yekê em dixwazin wan re bêjin. Û em şev û roj li wan rûnên. Belê ji Berlînê gelek spas şêwermendê Serokê Herêma Kurdistanê Doktor Mihemed Salih Cuma ku tu li gel me bûyî gelek spas. Belê temaşevanên hêja bulten berdewam e lê piştî navberek. Li Hesekê hevdîtina civaka sivîl bû aştiyaniya navxweyî. وأنت تعد فطورك فكر بغيرك. وأنت تخوض حروبك فكر بغيرك. وأنت تعود إلى البيت بيتك فكر بغيرك. لا تنسى من يطلبون السلام من لم يجد حيزا للمنام. من فقدوا حقهم في الكلام قل ليتني شمعة في الظلام. هنا سوريا. Li Til Temir pevçûn û kuştina 28 çeteyên DAIŞ'ê û li Til Hemîs bi hevkariya şervanên YPG û Pêşmerge şeş gund rizgar dibin. Li Qamişlo şervanên YPG 16 gund rizgar kirin û li eniya Kobanê Kemîreyê Orient News rewşa şer dişopîne. Serkirdeyekî Kurd dibêje ku hikûmeta Tirkî destûr ji me xwestiye da ku derbasî Kobanê bû û toreya CNN ya Amerîkî nexşeya Kurdistanê dixe nav nexşeyên welatên bihêz ên cîhanê. Dubare silav. Li gorî rapora mafê mirovan a 2014 ku ji aliyê Rêxistina Efû ya Navdewletî ve hatiye weşandin, pevçûnên li devera cîhanî herî zêde zirar dane sivîlan. Di raporê de bal hate kişandin li ser zêdebûna îşkence û revandina mirovan û hate destnîşankirin ku bi deh milyon mirov ji ber şer neçar mane û dev ji xaka xwe berdane. Di rapora al de komkujiyên ji aliyê çeteyên terorên DAIŞ'ê ve û yên rejîma Sûrî ve hatine kirin, hate bibîrxistin. Li gorî vê yekê ji ber şerê navxweyî yê Sûriyê ji sala 2011 û vir de ve 7 milyon û 600 hezar mirovên Sûrî koçî cîhekî din kirine, zêdeyî 4 milyon jî li derveyî welat bûne penaber. Li gundewarê Şamê Cebha El Nusra ragihand ku wan rêbenda El Musteqbel a rejîmê ya li ser riya balafirxaneya Şamê ya cîhanî teqandin û hemû leşker û efserên tê de kuştin. Her wiha ji hêla xwe ve Artêşa Îslamî ya Artêşa Azad xalên rejîmê yên li nêzî balafirxaneya Şamê bi cih bûne. Bi hejmarek topên Grad armanc kirin. Di heman demê de Artêşa Azad bersiva êrişîn hêzên rejîmê û şebîheyên wî li taxa Yermûk a li başûrî Şamê da. Her li gundewarê Şamê li taxa Qelemon, ketîbeyên Artêşa Azad bersiva hewldana derbasbûna hêzên rejîmê li Cirûd Îsa li Werd dan û hejmarek mekanîzmên leşkerî yên rejîmê têk şikandin. Her wisa çalakvanan ragihandin ku gelek ji grûpên rejîmê û mîlîşeyên Hesen Nesrallah ji girê Renkûs vekişiyan rêbenda El Faxûx ya li bajarokê Helbûn. Li gundewarê Helebê jêderên Artêşa Azad ragihandin ku efserê Îranî yê bi navê Îhsan Hacî di nava pevçûnan de hate kuştin. Her wisa li gundê Başkûy û Eniya li Birêc pevçûn di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de berdewam in. Hevdem hêzên rejîmê derdora wî gundî bi mûşekên zemîn-zemîn topbaran kirin û di encamê de hejmarek ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Li rojhelatê gundewarê Himsê çeteyên rêxistina DAIŞ'ê bi mûşekan kampaniya Firoqlus a Gazeyê ya di bin kontrola rejîmê de topbaran kirin û li gorî malpera Sûriya Mubaşer ku di wê operasyonê de gelek ziyanên madî û canî gihan hêzên rejîmê. Di heman demê de firokeyên rejîmê gundê Umariyê di dest DAIŞ'ê de armanc kirin û di encamê de hejmarek ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din birîndar ketin. Duh li Hesekê bi vexwendinekê ji ENKS hevdîtinek di navbera pêkhateyên Ereb, Kurd û Suryanî de hate lidarxistin û ev yek ji bo hevkariya Encûmena Aşitiyane ya Navxweyî ya Bajêr. Şiroveyên bêtir di rapora nûçegihanê me Homan Cezîrî em temaşe bikin. Bi mebesta belavkirina çanda jiyana hevbeş û parastina hevjiyanê li Hesekê hevdîtinek gotûbêjî ji aliyê ENKS'ê û Encûmena Aştiyana Navxweyî li Hola Cegerxwîn hat lidarxistin. Her wiha bi beşdariya pêkhateyên Ereb û Siryan û hin kesayetiyên olî û serbixwe. Di hevdîtinê de hat tekezkirin li ser pêwîstiya lihevkirin û hevjiyaneke aram di navbera hemû pêkhateyan de. Hedefa me ji vê çalakiyê ew ji vê gihandina gi me xelk gihandin hevdû in û em siyaseta silm el ehlî tersîx bikin û mehebbetê û navîçiyê tesamuhê di nav mujtemeyê heskawî de neşir bikin û bihêlin ge ji hevdû hez bikin û wan dixainê gi xuliqînin netîca wan şerê ku çêdibûn bên bidin alî. Di dema ku bûyer diqewimin û hewldanên bilindkirina asta nakokiyan di navbera pêkhateyên parêzgeha Hesekê de berdewam in. Ma gelo çi pêwîst e ku bê kirin? An jî komîtên aştiyana navxweyî ta çi radeyê dikarin bi rola xwe rabin? Tiştê lazim ino em xelkê gişî bibînin û em wan xwênê ji war xwênê bidin gino ew meslehê xwedî meslehe ne di vî silmî de û ne xwedî meslehe ne di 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 derba vê silmê de. Rekaizê eyşê muşterek mutewefir in ku em li ser birekezînin. Qubûla axir meselak muhim e. Ew axir baş in ne ne li'ennehu wek min e wenema li'ennehu wek xwe yê ku ez karibim wî qebûl bikim. Ma gelo di bûyerên ku li Hesekê rû dan di demên çûyî de komîtên aştiyana navxweyî dikarîbûn parastina hevjiyanê bikin? An jî tenê di demên aramiyê de bi karê xwe re dibin? Ji ber ku di demên çûyî de komîtên aştiyana navxweyî bi rengekî tradîsyal hatin avakirin, lê nuha em hewl didin ku komîtên nû ava bikin da ku bêtir di warê aştiyana navxweyî de bixebitin. Aştiyana navxweyî û parastina hevjiyanê pir girîng e di dema têkçûna aramiyê û valahiya ewlehî de. Lê pirsa ku tê kirin, ma gelo di dema pêwîstiyê de û bi taybet di bûyerên Hesekê de, çima ENKS'ê û komîtên aştiyana navxweyî bi van projeyan ranebûn? Homen Cezîrî, Orient News, Hesekê. Wêrana rejîma Esed ne tenê giha gund û bajaran lê bandora wê li ser psîkolojiya zarokan de gelek giran bû. Lewra grûpa Life of Youth bi projeyeke ji bo zarokên bajarên Amûdê yên ziyan gihîştine rewşa wan pêk anîn. Agahiyên bêhtir derbarî vê yekê di rapora nûçegihanê me Ciwan Kurdî em temaşe bikin. Rewşa jiyanê zehmet ku miletê Sûrî tê de derbas dibe, roleke xirab di jiyana zarokan de lîst. Lewra grûpeke di bin navê Life of Youth bi projeyekê rabûn bo zarokên bajarê Amûdê û penaberên wê. Herwiha armanca sereke jê ew bû vedan an tewîdkirina van zarokan yê ku ji xwendin û lîstikên xwe bê par man û proje bi hevkariya Navenda Newroz û Komeleya Nûjiyan û Solîn pêk hat. Ji ber ku me dîtin îhtîmam nemayê li medarisê me fe me xwest em van zarokan rakin ser mebadên esasî wek îhtîrama hevdû bikin, teqebuliya hevdû bikin û xisûsî ji zarokê êk Hecat Xasar e ew zarokê êk nasih ji xêr menatiq hatinin. Me meşrûê xwe dest pê kir li Qamişlê ma mer du meha û dûra em hatin li Amûdê ji me du meh kirin. Ev proje di heyama du heyvan de berdewam kir û tê de sîh zarok beşdar bûn, di nav wan de zarokên kêm endam. Her wiha pirçeyên perwerdeyê, fêrkirin û kêfê ji wan re pêşkêş bû. Hêjaye gotinê ku yek ji armancan ew bû tevlîkirina zarokên sax û kêm endam ta ku qebûlkirina wan ji hev re zêde bibe. Ke em va zaroka li ser teqebula hevdu rakin. Wek dibêjin em dem ji xweşik di orta wa dirakin ke hevdu nas bikin çi tev kêmaniyê xwe tev tiştê way baş ke mero hevdu Rake alîkariya hev bike. Tiştên vêre kir gelek kêfa min tê. Te gelek heval nas kirine. Kêfa te ji wan tê? Erê ez diçûm medresê bes wilo îxtîlata min keeno gelkî me bi xelkê wilo çî kir tune bû. Ana em hatin vê de yanî wilo em em wilo em elimînin û em bi xelkê wilo bidin û bistînin. Û wilo em eliman di tiştên xweş. Beşîroyê. Beşîroyê. Navê te Beşîroyê. Navê min jî Ciwan e. Ciwan. Ser çava. Dava. Berê yanî min nizanîbû ku hevalên wilo ev ê zû îhtiyacatên xasa hebûn mero digot cira wan nexweş bes piştî ew dîtin û me eleqeta xwe bi wan çêkir gelkî kêfa min ji wan hat û cira wan xweş e. Encamên vê projeyê li ser ken û rûwê van zaroka hate xuyakirin. Lê pirs, gelo pêşeroja van zarokan tenê bi projeyên wisa û demikî girêdaye? Amadekirin û rahînerkirina zarokên ku ziyan gîhaşte rewşa wan î psîkolojî bûye karê herî sereke yê ku rêxistinên sivîl pêk re dibin ji ber baweriya ku zarok pêşeroja Sûriyê ne. Ciwan Kurdî Orient News, Amûdê. Li kampên Herêma Kurdistanê bi sedan zarokên Kurdên Sûrî yên nexweş û kêm endam hene û gelek ji wan zarokan çarenivîsa wan nexuya ye û di vê derbarê de dezgehên xêrxwazî gazinê li qelseyên alîkariyan rêxistinên navdewletî dikin, bi taybetî di dema niha de ya ku Herêma Kurdistanê bi şerê DAIŞ'ê de mijûl e. Agahiyên bêhtir li cem Şêrwan Mela Brahîm ji Hewlêrê. Heyama çar sala ya û bi hatina bi dehê hezaran penaberên Kurdên Sûriyê ji bo Kurdistana Iraqê gelek nexweşî û derdên xwe jî bi xwe re anîne. Yek ji van êşên herî mezin zarokên biçûk in, bi taybetî yên kêm endam. Em li kampa Dara Şikran endamê ew kesê kêm endam di hejmara wa di ser 400 kesî re ye. Ev jimara hanê munezematên hene ew rêxirawa hene alîkariyê bar dikin bes ne ew alîkariyê vî va kesa bi cî bînin. Li Hewlêrê jî û bi mebesta daxuyanîkirina rewşa van zarokan ji bo raya giştî ya cîhanî, hejmareke rêxistin û her wiha çendîn hunermend ahengek li dar xistin û tê de hejmareke diyarî li ser zarokên kêmendam belav kirin. ئێمە خۆمان بێجگە لەم ئیشە چەند ئیشێکی دیکەشمان کردووە بە رێی خۆمان و کە دەزگا و موئەسەسەکانی فەنی بێ هەندێ رێکخراوەکان وەکو رێکخراوی زاید چەند رێکخراوێکی تر هەستاین زۆر شتمان تەوزیع کردووە بەڵام ئێستا حەزەکەین بەم رێیەوە داوا لە شەریکە گەورەکانش ئەکەم کە یارمەتیمان بدا هەر بە هەموومان بتوانین یارمەتی ئەم مەسەلەن معەوەقانە بکەین بۆ ئەوەی ئەگەر یانی شتێکی بەسیتیشیان بۆ دابین بکەین زۆر زۆر باشە. Dezgehên xêrxwazî li Kurdistana Iraqê dibêjin ku hikûmeta Herêma Kurdistanê rê dide pêşiya wan û asankariyê ji bo wan dike da ku alîkariya xelkê bikin. Lê ew jî dibêjin rewşa hikûmetê bi xwe gelekî xerab e ji encamê şerê vê dawiyê. Lê dîsa jî derî vekiriye ku her dezgehek alîkariyê bide va zarokan. طبعا كل ما عم بتزيد اللاجئين كل ما عم بيزيد. Em weke dezgehên xêrxwaz banga xwe li rêxistinên navdewletî dikin û alîkariya van zarokan bikin bi awayekî bêhtir. Hikûmeta Kurdistanê gelek hasankariyê ji bo me dike. Lê roj bi roj hejmara penaberan zû li Kurdistanê zêde dibe û êdî em bi tena xwe nikarin bi wan re bigihin. Li gorî gotina çendîn biznizmanên Kurd yan jî yên din li Kurdistana Iraqê gelek kompanya hene car û bar beşdariyê dikin di alîkariya zarokan de. Heyama çend sal e siyasetmedar di Rojhilata Navîn de şerê hevdû dikin û kuştinê dikin. Tevî vê yekê kes hesabê wê yekê nake ku xende û devpêkenîne li ser devê van zarokan tê kuştin. Piştî ku zarokên Sûriyê jî revîn Herêma Kurdistanê, niha jî şerê Herêma Kurdistanê û rêxistinê terorîstî jî di ser wa dihate kirin. Lewma ev zarok heta niha devpêkenîna xwe dikin lê nizanin bê çi pêşeroj di pêşiya wa de dimîne. Şêrwan Mele Îbrahîm, Orient News, Hewlêr. Di dawiya bultena me de dubare kirine ser nûçeyan. Li Til Temir pevçûn û kuştina 28 çeteyên DAIŞ'ê û li Til Hemîs bi hevkariya şervanên YPG û Pêşmerge şeş gund rêzgar dibin. Li Qamişlo şervanên YPG 16 gundan rêzgar dikin û li eniya Kobanî Kemîraya Orient News rewşa meydanî dişopîne. Serkirdeyekî Kurd dibêje ku hikûmeta Tirkî destûr ji me xwestiye da ku derbasî Kobanê bû û toreya CNN ya Amerîkî nexşeya Kurdistanê dixe nav nexşeyên welatên bihêz ên cîhanê. Belê temaşevanên hêja bi dengê Viyan Peyman û çend dîmenên ji Kobanê em bultena xwe bi dawî dikin. Dem baş. Way li min ê, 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 li min ê li dayim. Wele ez ê îro di nava dilê xwe dinaliv dibêm heywax li min, heywax li min, heywax li min. Dewezê îro berxwedana Kobanê bikim helbesta ser ziwane bigerînim nava hemû alema însanim. Ax li min ê way li min ê way li min ê way li min ê way li min ê li min ê lê dayê. Wele ez ê çavê xwe digerînim derdora Kobanê girtiye mije bi domane şere cenge cenga giranim. Deyro dengê tango topane bêhna barutê radibe erşê li ezmane. Ax li min ê way li min ê way li min ê way li min ê way li min ê. Wele dîsa keç û xortê kurdan e bi sînga xwe bûne mertale berî tango topane. Ax way li min ê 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 li min ê li da.